Li navçeya Bodrumê ya Muğlayê ku ciyekî turîstîk û geştiyariyê ye, şeva 24 Cotmeyê belemeke ku koçberan bi qaçaxî derbasî aliyê Yunanistanê dikir bi nav bû. Li ser agahdarkirina koçberê Efxan ê ku bi avjeniya 6 saetan xujmirinê rizgar kiriye. Tîmên ewlehiya beravê ya Muğlayê digihîjin ciyê bûyerê û li herêma Ortakentê dest bi xebatên lêgerîn û rizgarkirinê dikin. Di encama xebatan da tîmên berevaniyê xwe digihînin termê hevde kesan ji wan 16 kes koçberin, kesek jî qaçaxçı ye. Ji belemê bes du koçber bi saxî tên rizgarkirin. Dün sabaha karşı işte saat 5 gibi falan burada işte arama ekipleri şey yaptılar yoğun bir şekilde 4-5 tekne. 3 tane ceset aldıklarını gördük. Tabi bu tacirler de kandırıyorlar bu insanları. Şişme botlarla atıyorum yani 5 kişinin binebileceği bir bota 15 kişi bindiriyorlar. Daha sonra malum yani. Li gorî daxuyaniya fermiya walîtiya Muğlayê bû yer piştî 10 deqeyan ku belema koçberan ber bi girava Kosê a Yunan birê dikeve diqewime. Navbera girava Kos û Bodrumê derdora 15 kilometre dûrî hevin. En çok da bu şey yok mu? Neydi o? Akyallar işte o şeyden oradan karşıya giden çok oluyor. Ya, görüyoruz, duyuyoruz. Duyduğuma göre bizim bir hemşeri gidiyormuş da tanesine 4.000 dolar alıyormuş. Li gorî zanyariyên medyaya heremî di nav qurbaniyan da du zarok û jin jî hene. Dîsa li gorî medyaya heremî koçberên qurbanî Efxan bûne. Ciye bu yer hatiye çekirin lüver beri 5 sala beri 4 sala lüver pir penaverci çun Yunan'ı dahatın. Hafte yek ya da dicara van dere operasyon çedi be penaver teni gertin. Penaver as nav Bodrum'e navçe Bodrum'e mahallevi çıkası bir gerin ay xuyani. Beriya van 5 sal beri çarşı suka dahat xuyan. Li morga nexweşxaneya dewletê ya Bodrumê otopsiya pêşîn a penaberan hat kirin. Dûra hevde cinaze ji bo karûbarên fermî ji bo tibba adliya Muğlayê hatin şandin. Li gorî fermandariya ewlehiya peravana Tirkiyê di nav 10 Meyên îsalda bi giştî 65 û yek bûyerên koçberiya qaçaq qewmiye. Li gorî heman amarên fermî di wan bûyeran da jî bi giştî 57 koçber bûne qurbanî. Ev der Behra Egeyê, peravên Bodruma Muğlayê, ku beriya 10 salan jî ji sembola trajediya penaberan ji alan Kurdî û bi hezaran koçberî re bûbû goristan. Niha jî ev der ji hevde koçberan re bû goristan. Ew bi xewn û xeyala gihîştina Ewropayê dixwastin ji Tirkiyê derbasî aliyê girava Kos a Yunan bibin. Lê ev hewla wan neçû serî. Belema wan di nava 10 deqeyan da binav bû. Êş, trajedî, bobelat û pirsgirêkên penaberan bi dawîna bin. Lê civata navdewletî li hemberî pirsgirêka koçberan her xweker û lal dike. Ömer Sönmez, Rûdaw, Bodrum, Muğla.